Bi dehan binpêkirin derheqê rojnamevan û ragihankaran de li Sûriyê ji aliyê rejîma Esed ve têne kirin. Ji destpêka krêza Sûriyê di sala 2011 an de ji ber karê mîdyakaran bê veguhestina bûyer û tawanên rejîma Esed derheqê welatiyên Sûrî de bi dehan binpêkirin derheqê wan de hate kirin. Li gorî hejmarên ku Navenda Sûrî ya Azadiya Rojnamevanan belge kiriye ku ji destpêka şoreşa Sûriyê û ta niha 422 mîdyakar ji aliyê hevpeymanên Sûrî û Rûsî jiyana xwe ji dest dane. Bêhtiriya wan li gundewarê Ğûta û Der'a bûn. Ew deverên ku operasyonên leşkerî di navbera rejîma Esed û opozisyona Sûriyê de hatibûn rûdan. Li gor amarên ku Rêxistina Peyamnêrên Bêsînor di sala 2018 an de belge kiriye ku welatê Sûrî di pila yekem wekû nebaştirîn welatê erebî dê azadiya rojnamevanan de ye. Li ser asta welatên cîhanî di pila 177an de ye. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan di vê derbarê de ragihandiye ku nekêmî 682 midyakarên Sûrî ji Adara 2011 an ve li Sûriyê ku 82 ji sedî ji aliyê rejîma Esed û Rûsiyê ve hatine kuştin. Ji aliyê xwe ve Yekîtiya Navdewletî ya Rojnamevanan dê daxuyaniya xwe ya salane de dabû xuyakirin ku rêjeya binpêkirina li seranserê cîhanê di sala 2017 an de berwerderê salên borî de kêm bûye. Tenê li Sûriyê berûvajî vê yekê ye ku rêjeya binpêkirinan berdewam e. Beriya niha jî Navenda Sûriyê ji bo Azadiya Rojnamevanan dê kombinda rojnamevanên Sûrî de daxuyanîk belav kiribû. Tê de binpêkirinên ku rastî mîdyakar dê çarçoveya nîvê yekem de di sala 2018 an de daxuya kirin. Ku 51 binpêkirin rastî mîdyakaran hatine û ev rêje kêmtir e ji nîvê yekê ji sala 2017 an ku tê de 132 binpêkirin hatibûn tomarkirin. Her wiha hejmara bêhtir ji binpêkirinan di meha Adarê de bû 14 binpêkirin û piştre meha Mejdarê 10 binpêkirin, meha Avdarê heft binpêkirin û meha Nîsanê şeş binpêkirin û rêjeya herî kêm di meha Hizêranê de bû sê binpêkirin. Li gorî heman raportê derbarê rewşên binpêkirinên nîvê yekem ji sala 2018 an de neh kuştin, 24 birîndar û 14 revandin û binçavkirin û binpêkirinek derbarê dezgeheka ragihandinê û sê binpêkirinên din jî hatin tomarkirin. Li gor parêzgehan ku parêzgeha Helebê 16 binpêkirin, piştre Idlib û gundewarê Şamê 14 binpêkirin û Der'a çar binpêkirin û li Hims û Hemayê du binpêkirin. Li ser asta navdewletî jî damezrandina rewangehek ji bo şopandina tawan û binpêkirinên derheqê rojnamevanan de tê kirin hat ragihandin. Li gorî Ajansa Qasiyûn ku Rêxistina Wîlayetên Yekgirtî yê Perwerdê û Çandiniyê, UNESCO, rewangehek taybet ji bo tomarkirina tawan û binpêkirinên ku rastî rojnamevanan li seranserê cîhanê belav kir. Li gor ku Rêxistina UNICEF dê malpera xwe ya fermî de dabû xuyakirin ku rewangeha nû ya taybet ji bo hemû binpêkirinên raserî rojnamevanan hatiye ji sala 1993 de belge kiriye. Ji bo bimîne wekû bingeheka agahiyên berçav li ser malperên înternetê li gorî nav û regezname û cihê bûyerê werin belgekirin û biryara ku ew rewangeh şopandina vekolîn û amadekariyên dadwerî yên ku rastî rojnamevanan hatiye bike dê çarçoveya rawestandina diyardeya rêzgarbûna ji tawanan de. Li gorî rêxistinê ku bingeha agahiyên rewangehê ta niha 1293 binpêkirin ji sala 1993an û 80 binpêkirin ji destpêka sala 2018 an de tomar kirine. Her di vê derbarê de UNESCO belav kiribû ku her çar rojan rojnamevanek yan mîdyakarek jiyana xwe ji dest dide û tekez kir ku 80 ji sedî tawanbar ji sizadanê rêzgar dibin. Ji destpêka şoreşa Sûriyê û ta weke îro bi sedan rojnamevan û mîdyakar ji aliyê rejîma Esed ve û aliyên din yê Sûrî hatine kuştin û rastî binpêkirinan tên bê ku tu aliyek parastina jiyana wan li xwe bigire.